Yeketî Nîştîmanî Kurdistan her ji destpêka damezrandina wê wekû parteka neteweyî û ta niha di peywendiyên baş de ye bo serêxistina doza gelê Kurd li her çar parçên Kurdistanê û taybet Rojavayê Kurdistanê. Yeketî Nîştîmanî Kurdistan delîvên berteng da piştevanî li Kurdên Rojavayê Kurdistanê kiriye û niha jî Yeketî Nîştîmanî û heval Bavêl Talebanî li ser rêbaza Berêz Mam Celal û Yeketî Nîştîmanî Kurdistan di peywendiyên baş de ye li gel Rojavayê Kurdistanê. Û Yeketî Hizbeke Muesesatî ye û berdewam e li ser siyaseta Berêz Mam Celal Derêş tu Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û nûke jî heta ev roj jî destê Yeketiyê yê dirêj e û bê goman didayîne Berêz Kak Bavil dirêjpêderê siyaseta Yeketî Nîştîmanî Kurdistan e bi Rojava û bi her sê parçên dî li Kurdistanê. Endam û kadrên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan dibêjin, Yeketî Nîştîmanî xwe bi xwedanê hemî Kurdan dizanît û hîç carekê xemsarî nekiriye ji bo piştevanî û serêxistina doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ya berdewam e. Noke jî em dibînîn ev peywendiyê di Kak Bavêl encam detin nek tenha li gel Rojava belku gel ehzabê siyasî taybetê di Herêma Kurdistanê ke muhawelê biketin Heva hizaba hemî yew ketê yek heta bo hikûmeta Iraqê û damezrandina hikûmetê ke pêga kurdî ya pêz bît ya yek bi rêz bîtin û em bê bariyê dayne ev hewl û têkoşana wî dê mifayekî gehînte miletê me ke ehzabêt me hemî pêk bi rêz û yek dest biçin bo xizmetkirina gelê Kurdistan. Peywendiyê di Êketiyê digel her çar parçeyê Kurdistanê gelek xurt bûn. Ji ber ku yek ji armancên Êketî Nîştimanî Kurdistan xizmetkirina her çar parçeyê Kurdistanê ye bî ferq û cudahî. Dibînîn ew fetra gelek rîdan ser Rojava hatîn, şerê DAIŞ û serbixwebûna hindek parçeyê Rojava. Êketiyê şiyaya xwe lê bikete xwedan û gelek peywendiyê xurt li ser mistewayê Rojava û herêmê cêbecê biketin. Her heman dem de heval Bavil vê fetrê de şiyaye heman rêbaza heval Mam Celalî peyrew ketin bi xurtkirina peywendiyê wî digel Rojava. Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bi hezaran şehîd dayne û bûyne qurbanî pêxemet azadî û serwerî û destveînana mafên gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.